Bibe êmê şêra û xwe di pişt daran de veneşêre. Spas ji te re jî. Ev jî ji bo wêrekiyê û ji bo dilêriyê û ji bo mêraniyê tê gotin. Yanî bila wekî dibê me re mêr bê, bila me re dîk bê, dîkê rojekê bê ne mirîşka salekê bê. Ev metelûk jî wek wê nêzîkî wê ye. Dibê şêr wekî dibê şêr bi navê xwe nas hatiye naskirin, şêr qiralê daristanê ye, wekî qiralê hemî ajalan e, melikê heywana de giştî ye. Şêr anê bi şuca bi dilêrî hatiye naskirin derkirin û di pişt daran de kesê xwe di pişt daran de ji veşêrê ewa jî newêrek in, tirsonek in. Dewer hew jî dibê bila me re şêr bê, êmê şêra bê, bila şêr te bixwin. Lê xwe pişt dara de veneşêre yanê netirsonek bê xwe veneşêre derneke. Eva jî girêdayî ye bi kerameta mirova yanê kerametê mirova jî di kida bêlê dikê di rojê de wekî dibê camêriyê de rojê xwe tu bidê pêş rojê tu kesekî wekî dibê rindîkê pê bikê tişkî pê bikê eva tişkî ser wê tê gotin dibê yanê bila şêr te bixwin lê xwe pişt daran de veneşêre dibê şêr be. Wekî dibê carna jî tê gotin dibê rovîkî gerok ji şêrekî rûniştî çêtir e yanê heva li ser wekî dibê kesê bixebitê kesê kar bikê kesê dilêr bê wekî dibê jîrek bê li ser wan tê gotin der dibê. Spas ji we. Sax. Kobanê. Tamam ez Berê gişkî spasiya vê ana mîvanê Ezîzî Efrînê dikim. Ez dê belkî hinekî ji vê ew dûr ket ji ber ku divê bibe şê bibe êmê şêra. Bibe êmê şêra. Hinekî yanî ez bi xwe dibînim tu jî dûr ketî ji vê merseleyê yanî ev bi xwe gotina jî cem e tune ye lê ema şîrovekirina vê di gomana min de ev e. Yanî yek pesnê yekî dide ji bo canfîdakirinê, ji bo xwe canfîda bike, ji bo şehem be, ji bo fêde be, ji bo camêr be, ji bo jêhatî be, ji bo netirsonek be. Yanî xwe bike heta ku tu bibûyî ê meşêra, ê meşêra çi ye? Ê meşêra jî tim goşt e û xwardina goştayê teze yanî însana wek însana ama wek heywana wek tiştê wanî û nebe nebe tirsonek nebe yanî ne camêr û xwe navê paş dîwara û paş daran yanî ev gotina min tefsîra min jê re. Jixwe mêvanê me yê din jî her du derketin her carê diçin û tên. Jixwe ez ê jî bêjim ew te dibê dibê bibe êmê şêra û xwe di pişt daran divene şêre. Yanî wek wek emir tê a. Ka wek ka bera bera amûdê bêj çêtir e. Tamam. Derna li qisûrê nenerin derna înterneta min dirû tê bes ez bi we re me heya ji min tê ez bi we re me. Pirsgirêk Ana tune. ev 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 gotina bab û kalan hatiye enû dibê tê zilamkî xwedî mewqif be, mê ti mêr be, ti mêrxas be, ti netirse. Çi ji nahiyê gotinê be, çi ji nahiyê şer be, çi ji nahiyê ne tenê lêxistina bi desta be yanî. Heta di vir de çi jêr dibêje gerek Di muwaceha şêr bi erebî jêr dibêjin teşbîh e. Ge bêtir di şera de ye, di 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 mêrxasaniya di ber namûsê de ye, di ber erdê de ye. Dibê heger heta tu bibe xwarina şêr, şêr te bixwe, çêtir e ji te re û û û û gitê însankî ceban bimre, yanî mêr bimre çêtir e ku tu ceban bimre. Û navê te derkeve û tirsonekî Bera navê te bi mêranî derkeve. Wexta hedesek hat ser te, tiştek bi tar çêbû, bi mêranî mu yanî himberî wê bisekine. Bera mewqifê te tim ê mêra. Hı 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 hı. Bibe êmê şêran û xwe di pişt daran de veneşêre. Belê. Ka bêje şîrovekirina yê bêje. Belê keko ez te dibêjê bibe êmê şêran û xwe di paş daran de veneşêre. Yanî wek nimûnak li cem me heye li Kobanê belkî mamoste Xelîl jî dizanibê. Dibê yanî bira ez dîkê rojekê bim û ne mirîşkê salekê bim. Yanî. Ez gava ez bira bira ez êmê yanî ez mudehî bim, ez tedhiye bikim, ez tedhiye bikim ji bo miletê xwe û ez xwe li paş miletê xwe ti carî ve neşêrim. Mustafa.